25 sal berê Kurdek Angozaro Ağa li Bitlisê gundê Mûtkî jî dayîk dibe û di xortaniya xwe de tê Stenbolê û dibe serekê hemalan. Îro li qada Eminönü ji aliyê şaredariya Fatih ve peykera wî hatiye danîn. Bêtirî 200 salê ku li vê derê hemaltî hê jî berdewam dike. Gelek hemal dibin peykera Zaro Ağa da di vê demê de jî karê wî dişopînin û dibin lingê wî de jî bêhna xwe vedidin. Mehmet Aktaş ew jî Kurdekî Semsûrê ye û dibin siya Zaro Ağa da dema behsa wî dike dibêje ew pehlewanekî binavûdeng bû ev mîrat ji wan re hiştiye. Ew radigîne ku sîstema mîrata wî hê jî berdewam dike. 5-6 tane bölük var tabii. Herkesin belirli bir sınırı var. Di dema berê de heta niha jî li vê derê lip bi lip xebat hatiye kirin. Em ji ana li vê derê 6 liqin. Nêzîkî 200 kes di nav van liqan da kar dikirin. Lê ev pîşe her ku diçe dawî lê te. Ji ber vî jî ana em 45 kes mane. Lê dikarim bêjim ku dibe ku em bibin dawiya dîroka vî karî. Mehmet Aktaş jî li vê derê wek Zaro Ağa serektiya hemalan pêktîne. Ew her roj tê vê derê û debara xwe bi hemaltiyê û rêxistinekirina vî karî dike. Lê ew jî wek yên din dixwaze ku mîrateka dîrokî ji nebiyên xwe re bihêle. Bizim geleceklerimizi buradan torunlarımız diyecek ki yani Ana em li vê derê rêya mezinê xwe dişopînin. Lê nebiyê me ve rojekê bêjin ku kalîkê me li vê derê xebatiye. Karê hemaliyê xilas bêjî lê siya wî ya dirokê de her gav li vê derê bijî. Dîroka hemaltiye heta berî zayînê dirêj dibe. Lê di dema Osmanî da li Stenbolê hin nivîsên ser hemalan jî hene. Di belgeyekê de tê diyarkirin ku hemalên ku zêde bar li heywana dikin lazim e werin hişyarkirin. Lê îro hemal barê xwe an li ser erebekê an jî li ser pişta xwe dikişînin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.